Ez Hecî Silêmanê Hecî Usivê Kerê me. Bavê min ev dikan kirî 20 hezara sala 68 de. Ev dikan berê yakî mesîhî bû terşçî bû. Me quliban de cil û caw 20 hezara me kirî. Em 10 hezara me caw dagirt. 10 hezara hingî me caw dagirt. Cilê dikana caw gelekî şixulîn. Cemî'ê kurmanca û ji erebê vê mentiqeyê cil û caw li xwe dikirin. Aniha wextê ku dihatine cil û caw ji xwe dikirin rehelek bana wele kisweta malê bana du sal du mûsim bûn hew. Ji du mûsima pê ve nedihatin. Mûsima pembo û mûsima genim hew dihatin. Pembo ji hingî wî çaxî ne gelkî daric bû. Beynema mûsima raîsî ya genim bû û cah bû. Bihara hinek wextê kulekê xwe difirotin, pezê xwe difirotin, berxê xwe difirotin, ew dîsa jî kê dikirîn. Dihatine dikanê çar pênc lam û du zilam û zilamek bû, pîrekek bi ware bû ji bona cilê daxilî ji pîrekê tenê re bihedên. Anha bileks çêbûwa. Ev qa enwa zêde bûna, ev qa caw pir bûwa. Tê bînê 40 insan ji gundekî da ket 10 pîrek pevre dihatin ketine dikanê de. Ê ti carî eqlê 10 pîreka nabê weke hevdû ku caw bineqênin. Ev bê xweşike, ev bê nexweşike. Heta ku em parçekî bifiroşine wana çavê me derdixin. Ê berê xêr û bereket bû cil û caw, anha caw cil û caw nema heye. Heta bi cilê zilama nema bala derketiye û cilê cahez derketine û feqîrî de çêbûwa û welat ber xirabûnê de diçê. Heke tişkî baş hebana zilama berê li xwe dikir. Anha bileks hema dixwazin qedandin wê. Karê cil û caw gelkî paş ketiye. Ê pîreka hemû sînî nadir ku hindî hebê. Ê ê sînî pir e bêhtir pirtir e ji ê hemû ji ber ku arzantir e. Esarê berê gelekî belaş bûn arzan bûn. Anha esar bûna xeyalî. Û tevr wilo pîrek bêhtir li ê bihatir digerin. Ê herî qenc ê zilama ê çîkî hebû 400-500 wereqî bû. Berî hingî bi 300 jî bû. Ê îngilîzî bi 200 wereqî bû. Anha bûye bi 30-40 hezar wereqe û ne ewokî ê berê baş e. Ê pîreka bi nîv wereqê hebû. Ê anha bûye bi deh hezara û hê neqayîl in ji kê dixwazin hê baştir û bihatir.